Parêzer Ciwan Îso berpirsê pêwendiyên Komîteya Koçberên Serêkanî ji Qamişlo li gel min e. Kek Ciwan bi xêr hatî. Niha rewş çi ye? Niha edî bi temamî şandina koçberên Serêkanî hate rawestandin yan jî planeke din heye ku kerwanekî din bê şandin? Bi borî ne deng nayê. Nayê. Deng tune. Dengê min tê te? Kek Ciwan. Belê, belê, kerem bik. Kek Ciwan, niha rewş çi ye? Koçber, şandina koçberan ji bo Serêkanî berdewam dike yan na? Ya ji xwe pirsa te temamî min guhdar nekir deng tune bû. Destpêkê êvara te û êvara temaşvanê te xweş be. Xweştir. Yanî rast ji xwe piştî bûyerê do li Serêkaniyê çêbû ew êrîşên hovane li ser xelkê me yê koçber çêbûn ji xwe bû ciyê şermezarkirinê û em jî wek Komîta Koçberê Serêkaniyê me gelek xal jî zelal kirin ji ber ku ev kerwan destpêkê de li ser asasê gelek xalên sereke hat erêkirin yek ji nav van xala ku rewşa ewlekariyê di hundirê Serêkaniyê û gundewarê wê baş e Ti metirsîn tune ne. Ew soz ji xwe him ji ew şandeya Şamê hat dayîn. Ya din jî ji xwe xwestin heftiya çû em kerwanê yekê em birêve bişînin Serêkaniyê lê ji bo hinek haziriyên me neqediyan me jî me ji wan got yek hazirî bi dawî nebûne di do rewşa ewlekarî gorî malûmatê destê me de hîn baş ne aram li ser wî esasî ew me piştre me kir roja duşemê yanî do. Ji xwe rast yanî piştî êrîşên do hatin em jî wek Komîta Koçberên Serêkaniyê him daxuyanî û him gelek danûstendinê me bi gelek cîhetan hatin kirin û piştre civînek endamê Komîta Koçberên Serêkaniyê giştî biryar hat dayîn ku em haziriyê kerwanê Yem em rawestînin ji ber ku gelek şert û mercê me henin me dîsa jî ew pêşkêş kirin em ê li ser wan em ê ana rewşê em dişopînin ka çi guhertin wê li ser rûyê erdê çêbibe çi demanat wê hebin ji bo em karibin demê pêş em bi berdewamkirina van kerwana. Baş e kek Ciwan ew kesên ku doh vegeriyabûn niha li serê kanê ne rewşa wan çi ye? Yanî ji xwe kesên vegeriyan û bi taybet xelkê me yî Kurd ji xwe piştî rastî wan êrîşên hovane hatin kirin di wê wê deqa ku kerwan derbasî hundirê Serêkaniyê bû ne hêzê ewlekariyê ne rêveberiya herêmê Tev di kes li wir nexuyabû tenê grûpên çekdar ji xwe hûn dizanin di hundirê Serêkaniyê di fewda sîlah û grûpên çekdar ji xwe hîn hîn yanî xuya kir do ku ew bûne wek şeneyên veşartî em vê jî bêjin di wê deqê de di wê kêlîkê derketin li taxên Serêkaniyê belav bûn û êrîşî Xelkên me sivîl kirin xwe, xelkê me jî xwe we jî dişopand, gelê me jî dişopand. Yanî temamî malbatên sivîl bûn, zarok bûn, jin bûn, yanî malbatê sivîl bûn. Ji bo wê jî rewşa Serêkaniyê heta Vê deqê jî rewş ne aram e. Tekîliyê me bi hinek malbata rihîn tune ne. Malbat ana gelek ji xwe gihîştin Qamişlo û Hesekê, diriyên diriyên alî Gundarê û hinek pêkhatiyên ew xelkên Serêkaniyê resen bûn alîkar. Em wan jî spas dikin ku karibin ew koçberên me vegeriyan li nav destê wan grûpan xelas kin. Ji bo wê jî Hejmarê malbatên ku gihîştin Hesekê û Serêkaniyê nêzî 40 malbatî ne ana vegeriyan yê din jî ez bawer im yanî rewşa wan hîn ne diyar in. Ka hîn ji xwe hîn hinek hatin yanî cim malbatên din in yê Serêkaniyê ne hinkî din jî dibê ku bi rêv de bin dixwazin xwe xelas kin ji wê herêmê derkevin. Baş e yanî doh çend karwan yan jî çend malbat Çûne Serêkanê, li gor zanyariyên li ber destê we, niha çend malbatên Kurd li Serêkanê mane yên ku doh vegeriyabûn? Yanî ji xwe kerwanê do ez bawer im hûn jî yanî nêzî 409 malbat bi rê ketin. Kerwanekî dirêj, kerwanekî piştî hazirî temamî qediyan. Yanî her tişt bi dawî bû. Ew nuqta ya a sifrê em bêjin dest pê kir. Hijmar ji xwe yanî derbasî hindrê Serêkaniyê bûn li ser çar nuqteya em bêjin belav bûn. Yek xeta Serêkaniyê gundewarê Serêkaniyê Girê Spî, Serêkaniyê Tiltemir û serêka xeta Serêkaniyê û Dirbêsiyê û di navenda bajar de. Yanî ji xwe pêka yanî hemî pêkhatî bûn, Ereb bûn, Kurd bûn, Xiristiyan bûn. Yanî seranserî Serêkaniyê û gundewarê wê belav bûn. Lê malên malên yê ku ê Kurd giyan ji Serêkaniyê ana derketin hijmara ya destpêkê di destê me de nêzî 40 malbat ana ji xwe gihîştin Qamişlo, Hesekê Yên din li Serêkanî ne. Yên din li Serêkanî ne kek Ciwan. Yê din hîn li Serêkaniyê ne ji xwe em em hîn em rewşê em saet bi saet dişopîn hijmara malbatên yê ku dixwazin derkevin yê ku hîn têkiliyê me ana bi wan tune ne ew hîn ne diyar in. Sebeb çi ye ku hêzên emnî li gel koçberan neçûne Serêkaniyê weke Efrînê meselen? Yani ez vê jî bêjim ji xwe yanî li gorî tîfaqa çêbû li gorî hevdîtinên çêbû Li gorî saeta hat iyarkirin ji bo ev kerwan bimeşe saet 8 ji xwe xelkên me yî kampa Newroziyê Dêrikê, Waşûkanî, Serêkaniyê, Hesekê û gundewarê wê û nêzî 15 malbat ji Qamişlo bi temamî saet 8 tev di li nuqta kombûnê Waşûkanî hazir bûn. Me dixwest Yanî ji bo her tişt biqede em li benda ew şandeya ya Şamê jî bûn ku gerek ew jî tevlî me bibin. Yani em em hevdû bivînin em bêjin tamam va ev kerwan dike bi meşê lê di deqên dawî de gotin hinek meselê tîqenî hene. Yani mesele ne em naxwazin em wer werin. Lê em karin yani rewş dîsa jî aram e. Yani keskî ti xeber neda ku rewşa Serêkaniyê di saetên dawî di yên sibehê di berî ev kerwan bimeşe rewş ne baş yani ev xeberên me jê tune bûn. Ji bo wê jî ev kerwan birêket. Di nerîna min de nizanim yani ji xwe gelek daxuyanî jî derketin. Hem ji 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 em bêjin ji Şamê xwestin hinkî vê mijarê biçûk bikin. Meselê xîlafek di navbera kesê vegerî û ew ê got di mala di mala wî de yê. Di nerîna min de yanî cîhetên ku dixwazin beşin hene ji xwe li dijî pêkanîna ew xala ew peymana 29 çile ya di nav de jî meselê vegera koçberayê jî. Ji bo wê jî ev kesên ku êrîş kirin em jî heta ana wan nas nakin. Yanî gelo ev ji xwe gelek malbatên Iraqî jî dindirê Serêkaniyê hene, gelek malbatên ji xwe berê DAIŞ jî hebûn, me berê jî belgeh jî kirin hîn di Serêkaniyê de û gelek jî hene ji xwe ji Dêrên û ji Reqanê û ji derdora Hemayê û Humsênê jî ev ew serlêdanê hatin kirin ji hinek xelkên me ew tesbît jî kirin yani gelek dan û stendî jî çêbûn. Belê. Ji bo wê jî em nizanin yani ev kesê gon dibe go em nil am dindirê Serêkaniyê bi xwe bijî. Em vê em nizanin ji ber ku kesê êrîş kirine nasnameya wan heta ana zelal nebûye. Belê. Divê gon ew cilê em li am danîbin, cilê din li xwe kiribin ji bo xelkê me bitirsînin, ji bo bêjin bê em em nahêlin xelkê Serêkaniyê vegerin û ew êrîşên ez bawer im we jî dît êrîşên hovane bûn hat şermezarkirin, ji xwe nayê qebûlkirin û tê we wateyê ku ev ên kesê ku soz dan ne li gorî soza xwe derketin. Ew şandeya Şamê gelek daxuyanî û soz dan heta saetên dawî ji bo wê jî min got yanî xwestin em berî wê bi heftiyekê roja duşemê hat iyarkirin roja pêncşemê hat iyarkirin me got em xelkê xwe gerek em evê got em ê wan bişînin malbat malbat em ê wan bibînin ji xwe berê Qeyda wan, beyanatê wan me hazir kiribûn. Em ê erêkirina wan bixwazin. Ji bo wê jî hinek pêwîstiyê lojîstîkê, hinek haziriyê ji bo yanî em wan bişînin wê de hinek dan û stendin bi UN'ê jî hatin kirin. Yanî ev temamî ji bo wê jî em îtîfaq bûn roja duşemê ku em vî kerwanî bişînin. Yanî ji bo wê jî li gorî wê sozê derneketin. Em nizanin heta ana hîn rewş baş nediyar e. Yanî di hundirê Serêkaniyê de jî ji xwe hûn jî vê zê vê jî bêjin berî çend rojekî ji xwe şandek Serokê ew Rêveberiya Herêma Serêkaniyê jî hat Hesekê ji xwe wî jî got. Li gorî biryara giştî ya Sûrî, li gorî biryara ya Serokkomarê Sûrî Ehmed Şera gerek her kes vegere. Di nav dijî koçberên Serêkaniyê gerek vegerin ciyê xwe lê mixabin. Ew veger bû êrîş Dîsa jî xelkê ku xwe hazir kir, her tiştê xwe kom kir, vegerin, dîsa jî hatin koçberkirin. Gelekî spas, gelekî spas. Heyf yanî ez xwe gelekî pêşiyan bi rastî min do ez kêfa min gelekî hat pir kêfxweş bûm min digot êdî vedigerin lê dîsa jî ew kesên ku li parêzgehê mane ew ê vegerin bêguman. Parêzer Ciwan Îso berpirsê pêwendiyên Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Qamişlo. Mala te ava kek Ciwan. Ser çawa spas.